لە دوا ساتەکانی ساڵی 2017 بۆ ساڵی 2018 و هیوادارم ساڵی 2018 ببێ بە ساڵێکی خۆشی بۆ هەموو گەلی کورد و کۆتایی هێنان بە هەموو ناخۆشیەکان بۆ گەلی کورد. ساڵی 2018 بێتە ساڵی خێر و خۆشی بۆ وڵاتەکەمان، بێتە ئەوەی کەوا ئەم ساڵمان ببێتە مایەی کۆتایی هەموو ئەو قەیرانانەی ئابووری سیاسی هەموو ئەو ئەوانەی کە بەسەر ئێمە هاتووە. Em ê xwe hazir kin bi ceşna serê salê mîladî 2018 û em ê tehdîratê xwe çêdikin bo ahengê serê salê. Ev sala pîroz ya têt bi te salekî aştî û azadî û xêrxwazî bo hemiya û îmenahî û aştî li herêmê û li Iraqê û li cîhanê hemî. طبعا بۆ تشتێ سەرێ ساڵێ دارێ داران تەزیین کەن و بارە پتر زینە ئەف ساڵای متنوع بووین، مثلا هەر ساڵ تاپا بوون، ئەف ساڵە غەزالێ هاتێن نافرا ستێر گەلەکێت میشە بووین و تشتێت هەین، یعنی نەشرا ما نەشرا گەلەک تشتن. طبعا هەر ساڵ گەلەک خەلکت هاتن ji derve ji Ewropa û wan rexa حدود هاتنە گرتن هاتنە vekirin ئەو ژی گەلەک تەئثیر لە بوو حتا بضاعە گەشتە دەستی me. ڕاستی ئیسال کۆلانên Qamişlo bi taybet bajarê Qamişlo نرتب de armên mijin şevan şevên serê salê amadekarî baş jêr dibe. Ji xwe niham ji mehrecanekî tên mehrecanê orkêş tên. û şevên wiha jî amade dibin betibaran bêjin rewşa ewlehiyê hinkî îro ne her kes bêjin pişt rast ji wê yeka hanê wê tiştek çê nebe, par tiştek çê nebû pir baş bû. İsal jî em dibîjin xelk wela em xwe haziriya xwe dikin em derkevin şevekê. Çalakiya me îro em sê rêxistinê jinê em pê rabûn, em xatir ji sala kevin dixwazin, em hêvî dikin sala neh bi ser me de saleke aştiyê û aramiyê bi ser miletê me de û bi ser welatê me de. Em dixwazin piçik şahî têxin dilê hevalê xwe ji ber em hewcedarî wek vê rewşa deronî jî em piçikî guh bidinê.